Ji navenda nûçeya na Radyoya Dengê Gel dem baş îro 25 Kanûnê 2024 çarşem li Brukselê saet 8 li Amedê 10 gudarên êjemê nûçeyên serê sibehê pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. MSD cejna Nowalê li gelê Sûriyê pîroz kir. Meclisa Sûriyeya Demokratîk MSD bi boneya cejna Nowalê daxuyaniyek da. Di daxuyaniyê de cejna Nowalê li tevahiya gelê Sûriyê bi hemû pêkhate û baweriyan baweriyên wê pîroz kir. Di daxuyaniya feda Di daxuyaniyê de fedakariya gelê herêmê ya ji bo jiyana ewle hate bibîrxistin û wiha dewam kir, Em ê bi hêviya avakirina welatekî pirreng ku tê de mafên hemû pêkhateyên were parastin têdikoşin. Di berdewama daxuyaniyê de hate diyarkirin ku ji bo avakirina Sûriyeya nû pêwîstî bi yekkirina xebat û xwedîderketina li rihê niştimanperweriyê heye. Di dawiya axaftinê axaftina MSD'ê de hêvî kir ku ev cejn bibe destpêka serdemeke nû ya aştî û aramiyê û yekrêziya gelê Sûriyê û îradeya wan. Bakirhan, Divê dev ji mijûlkirinê berdin û hevdîtin bi Ocalan re pêk were. Hevserokê Giştî yê dem Partî Tuncer Bakirhan piştî civîna koma partiyê li meclîsê bersiv da pirsên rojnamevanan. Li ser pirsa têkildarî serdana bi daxwaza hevdîtina bi Rêber Abdullah Ocalan re got, Heta niha bersivek zelal nehatiye dayîn. Wezîrê Dadê her carê tiştekî cuda dibêje. Divê kilîda Îmraliyê bê vekirin, derî bên vekirin û hevdîtin pêk were. Li ser pirsa heke hevdîtin pêk were wê kî biçe hevdîtinê li ser hin kesan lihevkirinek çêbûye yan na, Bakirhan ev bersiv da. Hevserokê me jî parlamenterên me jî serlêdan kirin. Mesele ne ew e ku kî biçe. Ya girîng xwedî derketina li gotinên xwe ye. Bakiran wiha bi dawî kir, Divê mirov ji Wezîrê Dadê bipirse, ev li benda çi ne gelo? Divê ev nîqaş veguherin pêvajoyekê. Em vê jî dil û can dixwazin. Heke ew jî ji dil bûna wê gav biavêtana û rewş bihatana guhertin. Ji sînorê Qamişloyê bang kirin, bila deriyê Îmraliyê bê vekirin. Nobeta li ser sînorê Nisêbînê ku li dijî êrişên li ser Rojava dest pê kirin dewam dike. Doh jî rêxistinên TJA, DBP û dem Partî yên Silopî, Cizîr û Mêrdînê çûn ser sînor û piştgirî dan nobeta sînor. Aktîvîsta TJA Gulseren Yildirim axifî û bal kişand ser van xalan. Ev berxwedan na xwebûn û hebûnê ye. Şerê li ser gelê me yê Rojava dewam dike û nayê qebûlkirin. Şoreşa Rojava bûye mînakeke cîhanî û mirovî û ji bo Sûriyeya nû modêla herî baş e. Dewleta Tirk şûna li gel çeteyan mîna DAIŞ'ê hevkariyê bike, bila bi gelê Kurd re rûne û aştî û çareseriya demokratîk misoger bike. Piştre parlamenterê dem Partî Zekî Îrmez axifî û got, Gelê Kurd li Kobanê rûmeta mirovayiyê parast. Em desthilatdariya akp û MHP'ê hişyar dikin, heger hûn dijminatiya gelê Kurd bikin hûn ê têk biçin. Daxwaza gelê Kurd çareseriya pirsa Kurd e, ji bo vê jî divê demildest deriyê Îmraliyê were vekirin. Li ser sînorê Pirsûs Kobanê nobet, divê rêzê ji bo îradeya gel bigirin. Çalakiya nobetê ya li dijî êrişên dewleta Tirkiyê li ser Bakur û Rojhilatê Sûriyê li ser sînorê Pirsûs a Rihayê û Kobanê di roja duyemîn de dewam dike. Parlamenterên dem Partiyê Omer Ocalan û Ferît Şenyaşar, hevşaredar û gelek kes beşdarî çalakiya nobetê bûn. Li vir Hevberdevka Komîsyona Hiqûqê ya dem Partiyê Sevda Çelîk Ozbîngol axifî û got, Êrişên dewleta Tirk mudaxaleya îradeya gelan û sîstema demokratîk e. Em ê heta dawiyê li modêla Rojava xwedî derkevin. Parlamenterê dem Partî Ferît Şenyaşar jî ev tişt gotin, Kesên li Kobanê xizmên me ne. Heta ku êrişên ser Kobanê bi dawî bibin em ê çalakiyê xwe bidomînin. Nobet bi dirûşmeyan berdewam kir. Dewleta Tirk depoyên genim yên Girê Spî bombebaran kirin. Êrişên dewleta Tirk û komên wê yên paramîlîter li ser Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi hemû dijwariya xwe dewam dikin. Ajansa ANHA'yê ragihand ku dewleta Tirk û komên wê yên paramîlîter SMO şevê din gundê Qizelî yê Girê Spî û depoyên genim bi çekên giran toparan kirin. Di heman demê de gundê Til Tewil yê Til Temirê jî bombebaran kirin. Ajansê got ku dewleta Tirk a dagirker car çaryana Sirrînê ya li başûrê Kobanê bi sîhayan bombe kirin. Têkildarê encamên bombardûmanê de tu agahî nehatine bidestxistin. Ji bo siberoja Sûriyê modela Rêveberiya Xweser a herî guncav e. Rewşenbîrên ji Helebê têkildarî modela Rêveberiya Xweseriya Demokratîk axifîn. Rewşenbîran gotin, Rêveberiya Xweser tecrûbeyeke siyasî ye, rêvebirî û leşkerî ya serkeftî ye. Her wiha hevgirtina gelên Sûriyê parastiye ji bo siberoja Sûriyê projeya herî guncav e. يأخذ الشعب السوري أو الحكومة الانتقالية الحالية وجميع الأنظمة التي تستطيع أن أن تعطي هذا التغيير. Yanî gor teqdîratê heyî 5 mîlyon kes di wir de bi hev re jiyan dikin, bi pêkhateya Ereb bî, Suryan bî, Aşûr bî, Çeçan bîn, Ereb bîn û hemû pêkhateyên heyî, çi mezhebên heyî, diyanetên heyî bi hev re jiyan dikirin. Heta sîstemê hatiye avakirin wek rêvebirê xweser li ser sê lingekên esasî bîn, rêvebirî kî ku hemû pêkhatiyên tî de heyî, hêzekî parastinê li hemû pêkhatiyên heyî wek Hêza Sûriya Demokratîk em dibînin yanî nizîka 100,000 leşkerê xwe heye 60% pêkhatiyê Ereb e yanî pêkhatiyên Kurd û Eşûr û hemû û tabûrên her yekî jî wek xweser tê de jiyan dike. Me nediye qesa de êrîşî kesî kiriye. Tim parastin kiriye. Yanî hêzekî li ser esasî parastinê hat avakirin û di vê rêvebirê xweser de jî em tiştê herî baş saziyên heyî saziyên civakî ne. Pirsgirêkên civakî bi xwe tê çareserkirin. أن يؤخذ كل ذلك بعين الاعتبار كفى للشعب السوري هلاكا ودمارا للبيوت والإسنيات وغيرها. Sekreterê Giştî yê Yekitiya Karkerên Kurdistanê Mihemed Şêxî diyar kir ku guhertina li Sûriyê tenê bi hilweşandina rejîmê têrê nake, pêwîstî bi guhertina teşe û bi yekrêziya Kurdî heye. Gelê me xwesteka wî xwesteka gilêrî ku yekîtiya nav partiyên siyasî çêbibe û karibe bihêz derbasî danûstendina bibe û karibe armancê vî gelê ku îro sedsala wî ku berxwedan û kar û xebatê û bi hezarê şehîda danîne ji bo ku karibe armancê wî wek gelekî bindest zulm û zor dîtî ku azadiya xwe şa bibe. Em hêvî ne ku nûnerîk bi rengekî projak siyasî li dar keve bibû wek nûner, bibû wek nerîn ku karibin ev şandê ku çê bibin ku karibin li ser wê ava bikin. Bi vî rengî ana hewldan hene yanî ne hîn nesekîn ev hewldana û wê ku nêzîk kongirekî li ser asta Rojavayê Kurdistanê wê li dar keve nûnerê hemû saziyê civaka sivîl, hemû partiyê siyasî li kî derê mabe wê bê vexwendin û bê beşdar bibin û em şandekê nû derxînin. Lê ez bi hêvî me ku her kes bigê wê astê ku karib bê rastî wek gelê Kurd, wek miletê Kurd di vê qonaxa nû de em li ber hebûna me û projeyê me nî ê guhertinê ê ku em dibêjin ku îro li herêmê me de bûyî bingeha ku yanî guhertinên berfireh çêbibin hundirê Sûrî bibe bingeha wê berxwedana ku îro gelê Kurd kiriye û ê herêmê bi giştî ku em karibin bike bingeh jê re ku em guhertinên berfireh wek ne bi guhertina desthilatdariyê yê bi guhertina Rengê rejîmê bi rengê sîstemê ku li bê lidarxistin destûra ku li îro li Sûrî demek nû di wê bê lidarxistin. Divê em tê de hebin û em tê de bihêz bin ku em karibin armancê gelê xwe pêk bînin. Bi bermahiyên şer 64 kesan jiyana xwe ji dest da. Di encama teqîna bermayiyên şer de li bajarên Sûriyê bi giştî 64 kesan jiyana xwe ji dest dan. Ji kesên jiyana xwe ji dest dane deh jê zarok in, pênc jî jin in. 40 zarok û çar jin jî di nav de 70 kes jî birîndar bûn. Navenda Çavdêriya Mafê Mirovan a Sûriyê SOHR da zanîn ku herî dawî di encama teqîna mayînekê li çolistana Sibêxan ya Dêra Zorê du welatiyan jiyana xwe ji dest da. Guhdarên hêja nûçeyên me bi dawî bûn, dem baş.